Bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe lê beriya ku em bi dawî bikin ez çend tişta ku dixwazim bêjim heye. Vê carê têkildarî dîsa Kurdistanê ye, têkildarê Rojhilatê Kurdistanê ye. Eger ku rewşa li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî êrişên qirkirinên bi vî awayî pêk nehatiban, belkî yek ji mijarên me yên sereke yên nûçeyan têkildarê berxwedanî û têkoşîna xelkê me yê li Rojhilatê Kurdistanê ya li dijî desthilata rejîma Îranê ban ji ber ku ji roja xwepêşandanan li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê dest pê kirî heta niha 7008 kes hatine qetilkirin. Her wiha 53334 xwepêşandêr hatine binçavkirin û 25845 xwepêşandêr jî birîndar bûne. Ji 6509 kes xwepêşandêrên hatine qetilkirin jî 219 jê zarok in. Li gel vê 11051 kes ji bo îfadeyê hatine xwestin. Em li vir in, em li Rojavayê Kurdistanê ne. Bi awayeke giştî dibêjin em bi serhildana Rojhilatê Kurdistanê re ne, piştevaniya wan dikin û taybet îro çilrojiya kesên li bajarên Rojhilatê Kurdistanê, Kirmanşah, Îlam û Loristanê çilrojiya wefata wan in. Em wan bi bîr tênin û bejna xwe li ber têkoşîna ku dane meşandin jî ditewînin. Dibêjin em bi dil û can bi we re ne, berxwedana we silav dikin û têkoşîna we ji dil û can pîroz dikin. Ev jî weke peyamekê me xwest bi taybetî ji bo berxwedaniya ku li Rojhilatê Kurdistanê tê meşandin bêjin. Em bêjin eger ku ne ji ber van êrişên qirkirinê yên li ser Rojavayê Kurdistanê ban, rojane têkoşîn û berxwedaniya wan û rewşa wan wê li ser ekranan me wê bi we bînerên hêja re parve kiriban, lê ji ber êrişên qirker û ji ber bûyerên ku ewqas çêdibin, Rojhilatê Kurdistanê dibe ku di nava bultenê de kêm hate dîtin. Em vê yekê weke rexnedayînê dibînin, rexnedayîna xwe didin û dibêjin heta dawiyê em bi berxwedana we re ne, em berxwedana we silav dikin û têkoşîna we pîroz dikin.